چیروکک ji deşta mişarê Kuço Kuço Herêm Sêrt deşta mişarê gundê Eynê Kesa çavkanî Eyşê Turhan heşt û pênc Berhevkar Mehmet Hêja Kayran Xwendin Kurdce Sozluk Li herêma mişarê ji kevir re kuç tê gotin yanî bi avayekî din navê vê çîrokê Keviro Keviro ye. Kuço Kuço Rojek ji rojan keçikeke gundî ji bo ku avê bîne mala xwe şerbika xwe hildaye destê xwe û çûye li ser kehniyê. Beriya ku avê dagire dixwaze destê xwe bişo. Şerbika xwe datîne li ser kuçekî. Lê zehf ditirse ku şerbika wê ji kuç bikeve û bişke. Ji ber vê tirsa xwe bi kuç re diştexile. Dipeyive. Keçik bi hêvîdarî dibêje Kuço Kuço nebe ku tu şerbika min bişkînî? Kuç bêdeng dimîne. Lê heta ku keçik destê xwe dişû û vedigere dibîne ku şerbika wê ji ser kuç ketiye û şikestiye. Keçik zehf xemgîn dibe û ji kuç dipirse. Kuço Kuço çira te şerbika min şkênand? Kuç dibêje Ma çira giya dibin min de heşîn dibe? Keçik ji giya dipirse. Giyayo tu çira dibin kuç te heşîn dibî? Giya dibêje Ma çira kehrikî min dixwe? Keçik ji kehrikê dipirse. Kehriko çira tu giya dixwî? Kehrik dibêje Ma çira gurî min dixwe? Keçik ji gurî dipirse. Guriyo çira tu kehrikê dixwî? Gurî dibêje Ma çira sa dirayê min? Keçik ji sê dipirse. Sayo çira tu dirayî gur? Sa dibêje Ma çira kevaniya malê nanê min piçûk çê dike? Keçik ji kevaniya malê dipirse. Kevaniyê çira tu nanê sê piçûk çê dike? Kevaniya malê dibêje Ma çira mişk arê min dixwe? Keçik ji mişkî dipirse. Mişko çira tu arê kevaniya malê dixwe? Mişk dibêje Ma çira pisîk min dixwe? Keçik ji pisîkê dipirse. Pisîko çira tu mişkê dixwî? Pisîk dibêje Ez ê bixwim heta ji serê dûvê min ra derkeve.